Sılav xwendevanên ezîz, hûn bi xêr hatin kanala Pirtûk Hezim. Ez dixwazim di serî de ji Qur'ana pîroz, ji Qur'ana Kerîm, Sûreyê Rum ayeta 22 bixwînim ji we re. Niha di wir de meala wî dibêjim, Xwedê Teala dibêje ku me zimanê we û rengê we, milletê we ji hev cuda çêkirin ku hûn hev û din nas bikin. Yani ji bo vanê Xwedê em çêkirine, ji bo merivên zana ders û îbret hene. Xwedê Teala di ayetê de wer dibêje. Niha îro em tefsîra Qur'anê bi meala bi Kurdî we din nas kirin. Tefsîra Qur'anê ji teref Kamiran Elî Bedirxan hatiye nivîsandin. Ji weşanên Nûbiharê jî weşanên Avêstayê jî hatiye çapkirin. Niha em behsa Kamiran Elî Bedirxan bikin. Kamiran Elî Bedirxan ji malbata Bedirxanê Botiye, hûn zanin Bedirxan Botî mîrê Cizra Botanê. برای کامرا جلالت علی بدرخان هر دو بران به هفته 1932 دا دست به کوبارا هواری دکن. از وقت کنم کوبارا هواری جی روای وبدم جوشانین belki hatiye çap kırın. Kovara havari de zaman yani bu zamanı kötü gel ki cihe ki mühim he. Em inşallah videoyu ki beşambe de em havari ser havari ji disekinin. Niha tefsira Qur'anê de 1900 salî çilî de teref Kamiran Elî Bedirxan da wek pirtûk nelê qism sûre de kovara hawarê de hatiye bela kirin. De 2020 da jî teref Avêstayê berhev kirin û kirin pirtûk çap kirin gelek xebatê baş çêbû ez pîroz dikim wan. Niha tefsira Qur'anê çima mühim e? Tefsira Qur'anê wek bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Yani mesaja Xwedê niha em bi Elewkî nizanin. Yekî bi Elewkî ziman nizanibe wextek bixwîne jê fehm nake û Xwedê çi mesaj dayî jî nizane. Li vir tefsîra Qur'anê bi Kurdî hatiye nivîsandin ku em mesaja Xwedê bi zimanê xwe dixwînin û Xwedê çi mesaj ji me reşandê em fehm dikin. Va tiştekî pir yani muhîm dibe wê demê ji bo me. Niha em çend ayetan jî ji bo çend hadisan jî dixwazim bixwînim. Van hadisanan jî dîsan ji teref Kamiran Elî Bedirxan di kovara hawarê de hatiye belav kirin. Niha de hadîskî de dibêje ku Resulê Xwedê nav ê kal û kalikê xwe bizanin. Ji mirovên di xwe hez bikin herin ziyareta wan ji wan megerin. Niha di vir de Pêxemberê Xwedê dibêje çi dibe bav û kalê xwe ji bîr nekin. Nav vê bav û kalê xwe bizanibin. Yani wan ziyaret bikin û ji wan hez bikin. Em jî dizanin ku mirovek zimanê xwe nizanibe bav û kalê xwe nas nake. Yani ji bo vanê di hedîsên Xwedê de di hedîsên Pêxember de jî em dibînin ku li ser ziman sikinandin heye. Çimkî ziman di ayetê Xwedê de jî em dibînin ku Xwedê dibêje. Hûn yani gerek Xwedî li zimanê xwe derbikevin. Gerek yani Xwedî bi ayetê dibêje ku gerek em Xwedî li zimanê Kurdî derbikevin. Eger ku em zimanê Kurdî wenda bikin, îro zarokên me ji bav û kalê xwe diqetin û tu carî jî nas nakin. Di hedîskî din de dixwazim ji we re bixwînim. Niha di hedîsekî din de ji Resulê Xwedê dibêje ku yê ku ji bona dîn û welatê xwe şer dike ji bona parastina wan şevekî hişyar dimîne. Xwe li xwe diherimîne ji mirovê ku hezar rojî rocî girtiye û hezar şevî nimeş kiriye çêtir e. Yani Resulê Xwedê dibêje yê ku ji bo dîn û welatê xwe şer bike ji mirovekî hezar rekat hezar şevî limeş bike rocî bile daha çêtir e, daha mümkün e. Li vir em mesela Şeyh Said ez dixwazim ji niha serhildana Şeyh Said niv şekrat be dibe sırf ji boî Kurdistanê niv şekrat be dibe sırf ji boî dîn van em her du jî ne rastin. Şeyh Said Efendi yani Şeyh Said Kal hem ji boî dînê xwe hem ji boî welatê bav û kal û axa xwe şer kiriye û yani bi ser jî ketiye. Em Şeyh Said Kal jî bi bîr tînin rehme Xwedê li ser wî û li ser hevalê wî bibe. Niha me tefsira Qur'ana Kerim, Qur'ana pîroz me da pêşberî we da nas kirin. Ez dixwazim wek çend pirtûkê dinê jî ser jiyana Pêxember, hedîsên Pêxember hatine nivîsandin wan jî bi kurtasî we bidin naskirinê. Siyerê Nebî ji weşanên Nûbiharê hatiye çapkirin.
Welgerayı Mele Mahmudi Berkevani kiriye bi Kurdiye. Dara Peygamberiye ji banga haqqi hatiye çap kirin. Ser jiyanan ser Peygamber aleyhissalatu vesselam hatiye nivîsandin. Vay distû pênce bingeh ji hadîsên Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hatiye nivîsandin. Yani ser hadîsên Peygamber bi Kurdî şovekirine ji weşanên seydayê hatiye çap kirin. Yek dinêjî xutbeyên Kurdî, yani bi Kurdî xutbeyên bi Kurdî li vê pirtûkê de em dibînin, di weşanên nûbiharê de hatiye çap kirin. Yani em bi Kurtasî dikarin bibêjin ku em bi zimanê Kurdî dînê xwe yani ola xwe em dikarin bi rehatî bixwînin û mesajên Xwedê û Pêxamberê wî bi zimanê xwe bîrin û ji xwe re li ser vanan şîrovan dikarin bikin û bi hev re ew bikin. Evanno şeva ve dema ve baş bibe hın tev biminin dixweşiye de.